Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her çi bî Allahî Rabbî li gor Rabbê alemê ya. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat û weselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî gudriya Xuda da cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayên gul pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Di duwê meha Cemayûzil Axirê ji sala 1441 piştî hicreta Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam got 27 meha 27 meha Çileya ji sala 2020 roja Duşembê li gundê Xelîla piştî mêja Eşayê li camiyê em vê dersa he dixwînin ji sûretê Yûsif ayeta Sed ayet 87 heta ayeta 95 bi mala Muslim re û bi mala Brahîm re her du jî guhê mala Mezûn e. Belê belê. Ev piştî ku Hezretî Yûsif birayê xwe anî cem xwe Hinek firaxê xwe kirine nav barê wî de. Han ayeta çenda te bû? Wa xelet kir seyda. Ha, ayeta 79 heta ayeta 86. Belê, ma em xelitîn. Ayet 79 û 86. Gotin we diziya me kiriya. Wa jî got heyra me dizî nekiriya. E got ka em ê teftêşa barê we bikin mêzan. Got vaye firax di nav barê birayê wî de xuya kirin got leyî demê wî bigirin. Got ma cezayê wî çi ye? Yanî li cem wa ê got diziyê bike cezayê wî çi ye? Got cezayê wî ev e yanî wê werî esîrkirin. Êdî got naxwe wela vaye We diziya me kiriya, ê me barê me ev firaxê xwe me di barê kê de dîtibin, em ê wî li cem xwe hêlin. Wan got na wala got wî wî li cem xwe negira, yekî din ji dêla wî bigira, heyra bavê wî îxtiyar a, em ê wî vegerêne cemê. Êdî qale Yûsif got, Meazallah! Xwedê me biparêzê, em xwe ji Xwedê me yanî Xwedê Teala Em xwe bi Xwedê muhafaza dikin, en ne'xuza, em ê çawa em ê bistênin, em ê çawa bigirin, illa men wecedna meta'ena indehu, me pertalê xwe, malê xwe, firaxê xwe me li cem kê zetim kiribê, em ê wî ceza bikin, em ê wî li cem xwe bigirin. Inna izen lezalimun, wexta ku em ne wî yekî din ji dêla wî em bigirin, ew hingî ema zalim in, hingî me zulm kiriye. Yanî bê kê dizî kiriya em ê wî li cem xwe bidine esîrkirin. Em ê wî li cem xwe bigirin. Em yekî dî nikarî ji dêla wî bigirin. Wextê ku em ji dêla wî yekî dî bigirin ava hingê em bûne zalim. Ava ev ayet jî me dê fêmkirin yekî got tiştek heq nekiribê mesela ceza heq nekirî û tu wî ceza bike ava bû çi? Bû zulm. Belê. Felemma stey'esû minhu çi zemanê ku evan biraya jê bêhêvî bûn, yanî êdî çiqa li ber milûkê Misrê geran ku heyra ka wî bide ma yekî din ji dêla wî bistêna, bigira. Welhasil ti pê ve nehat, êdî jê bêhêvî bûn. Xelasû neciyyen wilo xwe dane alîkî, wilo bi hevdû re ştexilîn, bi dizîka. Ê ka îdem çi bikin? Me gotibû ji bavê xwe re em ê em ê kurê te birayê xwe ê biçûk em ê bi selametî hênin û vaya çê nebû kam çi bikin? Qale kebîruhum birayê wa yê mezin got Elem te'lemû inne ebakum ma qey wi nizanin ku bavê we qed exeze aleykum mewsîqa bavê we ehd û peyeman ji we standibû sozek ji we standibû mînallahî ji teref Xwedê yanî gotibû hûn ê birayê xwe Bênin. Wa min qebl û ji xwe berê jî ma ferrettum fi Yûsif kêmaya ku we derheqê Yûsif de we kirî tişta ku berê jî we xeta ke kir li buara Yûsif we Yûsif we çi anî serê wî û niha jî ev jî we bi selametî û nebine bi serdan Êdî wê çawa bê kêr nayê. Felen ebrahel erza ez jî ji vê erda Misrê qut nabim, ez dev ji vê erdê naqirim, ez naçim heta ye'zene lî ebî heta ku bavê min destûra min bidê. Ez nayêm. Yanî ez weke ku ez ê bi çi rûyî îdî ez ê me cem bavê xwe. Me gotibû. Em ê kurê te ji te re bênin. Wela heta bavê min izina min nedê nebê vegera, ez navegerim, ez ê li vir bim. Ew yahkum Allahu lî yan heta Xwe Teala ji min re hukmekî bike, yanî birayê min bi hawayekî xilas bike. Wa wa xeyrul hakimîn û qencê ê ku hukm dike jî Xuda ya. Ev birayê mezin ji ba birayê xwe yê dî re dibêje, dibê irci'û îlâ ebîkum, vegerine cem bavê xwe, feqûlû jê re bibêjin ya ebana, ey bavê me, inna ibneke sereqa, muheqeq kurê te dizî kir. Wa ma şehîdna, em jî nebûne şahid îlla bîma elîmna, tiştê ku me zanîbû. Ma me nizanîbû kurê te wê diziyê bike û êdî wê milûkê Misirê dest dênê serê. Me bi vêya nizanîbû. Me gotibû em ê kurê te ji te rênin. Tiştan ku me zanî me li ser vê me soz dabû. Erê em bûne şahid. Îla tişta ku em zanin. Wa ma kunna lil geybi hafizîn. Em ne hafizê geybê ne. Yanî haya me ji geybê nebû. Me nizanîbû ku ev tişt wê biqewime kurê te wê diziyê bike û êdî wê ev tişt were serê me me nizanîbû. Heke weke tu bêbawer nakî jî ji me. Wes'elil qeryete letî kunne fîha. Vî gundê ku em e tê de ne, yanî ji vî bajarê Misirê jî wer bipirsa. Yanî zilamekî bişêne ku were ji ehlê bajêrê Misirê bipirsê ka bira rast e dizî kirî yan na, heke tu ji me bawer nakî ji ehlê vî gundî bipirsa. Erê wel îre letî eqbelne fîha û ew karwanê ku beriya me hatî Ji wan jî bipirsa. Yanî bi wan re hinek karwan vegerahane ji Ken'anê, ew jî bi wan re hatibûne Misirê îdî ew vegerahan. Here ji wî karwanê jî bipirsa ew jî zanin. Wel-îre elletî eqbelne fîha. No no wê dibêjin. Wel-îre yanî wan xwediyê wî kerwanê elletî eqbelne fîha. Got em ji nav hatin. Yanî behsa ê Ken'anê dike. Yanî ê gundê wan. We inna lesadîqûn û muheqeq em e rast in di vê gotina xwe de. Yanî me bi zanebûn me tiştek neaniye serê vî birayê xwe ne weke mesela Yûsif. Ev ya tiştekî di bin yanî ji bin kontrola me derketiye yanî weke bêjin. Qala, Bavê wan got, Bel sewwelet lekum enfusukum emren. Got dîsa got nefsa we tiştek wilo ji we re xemilandiye xweşik kiriye. Yanî dîsa weke got hûn ji xwe re li hev tênin weke mesela Yûsif. Yanî we wilo kir. We tiştek aniye serê vî birayê xwe. Eynî weke mesela Yûsif. Ê malûm e ji ber got berê xeta kewa heye. Çi anîbûne serê Yûsif, bavê wa zanê, êdî ev wehmî ji wa kir, yanî got dîsa we tiştekê kirî êdî hûn wilo lev tênin. Fesebrun cemîlun, îş û karê min ew e ez sebreke spehî bikim. Yanî ji sebrê pê ve tiştekî dî destê min de nîne, ez sebreke xweşik bikim. Asallahu en ye'tiyenî bihim cemî'an, hêvî heye got muheqeq Xwe Teala Van zaroyê min hemûa bêne cem min. Ji xwe berê Yûsif çûbû. Binyamîn jî milûkê Misirê dest danî serê bi sebeb ku dizî kirine Siwîda. Û birayê mezin jî got wela ez nayêm eva sê kurê wî mane. Got ez sê kurê wî winda bûn. Got ez hêvî dikim ku înşela Xwe Teala va Hemiya bêne cem min. Innehu huwel elîmul hekîm. Muheqeq Xwe Teala bi her tiştî dizanê, bi halê min jî zanê û El Hekîm di her sinatê xwe de xwedî hikmet e. Yanî hikmetek di vir de heye. Ev Yaqûb pêxember dibêje, yanî eva got ku Xwe Teala kurekî min ji min dûr kir, ê ewil Yûsif, peyra ê duduwa Binyamîn, peyra ê siya jî got ez nayêm. Yanî di vir de hikmetek heye. Ka êdî bê hikmeta vî îşî çi ya? Ve tewelle anhum û Yaqûb pişta xwe da zaroyê xwe ve qale got, Ya esefa ala Yûsifa! Ax kul û derdê min ê li ser Yûsif! Yanî wilo got, Ax, ax kulê kul û derdê min ê li ser Yûsif! Ve biyazzat eynahu û çavê wî Wilo spî bûn ji hêst re hengî giriya giriya wilo weke perdeyekê li ser çavê wî çêbûn weke perdeke spî mînel huznî ji xemgîniya li ser Yûsif û fehuwa kezîmûn û îdina kul û derda de bû lê belê dîsa jî kul û derdê xwe eşkere nedikirin. Erê. Qalû van zarwê wî gotin ji bavê xwe re, got tallahî tefteû tezkuru Yûsifa. Got wellahî tu bela xwe navekî leheme tu Yûsif tênê bîra xwe. Heta tekûne heradan heta got tu zerarekê bidê yanî tu tu bimrî tu herê hilakê. Erê ew tekûne minel halikîn yanî Heta tu herê ber hilakê yanî bê ku tu nexweş bikevê ew tekûne minel halikîn yanî jî timametî te herê hilakê yanî tu bimrê. Yanî ku hema tê Yûsif ênê bîra xwe ênê bîra xwe heta ku êdî tu ji kul û derda tu nexweş bikevê yan jî tu herê hilakê. Qala, êdî bavê wan Yaqûb ji wan re got, Innema eşkû bessî we huznî îlellahî, ez kul û derdê xwe Ez ji Xuda re dibêjim, yanî ez şîkayeta halê xwe li Xwedê dikim. Erê, yanî ez kul û derdê xwe ji Xwedê Teala re dibêjim. Erê, îlellahî. Ne bal kesî dî ba, ez kul û derdê xwe ji kesî dî re nabêjim. Lewra ji Allah pê be kesî dî nikare kul û derdê min derman bike. Wa a'lemu minallahi ma la ta'lemun. Û ji teref Xuda ve ez dizanim bi tiştê ku hûn nizanin. Yanî ez ez bi tişna zanim heta ku ez van kul û derda ez dikişênim tiştê ku nizanim. Lewra Yaqûb pêxember hê ji xewna kurê xwe got kurê wî xewna xwe jê re gotibû min 11 stêr didîtin ku ji min re diçûne secdê û roj û heyv jî ji min re diçûne secdê. Yaqûb pêxember a zanîbû ku mana vê xewna kurê wî yanî di pêş de ew ê bibe pêxember. Yanî heya tiştek pê nehatiya, na nemiriye, nehatiye kuştin de êdî çi ye nizanim. Erê êdî lomanê hey wê rojekê ev xewna wî werê cih, ka êdî heta werê cih êdî digot ez bi tişt nazanim got hûn nizanin ev zanebûna min jî ji teref Xuda ve ya belê. Wa axiru dawana en elhamdulillah rabbil alemin daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê re bin ji bo Rebbê alemê ye.